Wilayetên Yekgirtî yên Amerîka ragihand ku tu ecindeyên wan yên siyasî bi Qesedê re tune ne û ew bi Qesedê re li ser tu projeyê derbarî pêşeroja Kurdan li Sûriyê kar nakin. Di civîneke guhdarîkirinê di Komîteya Karûbarên Derve di Encûmena Nûneran ya Kongrês de, şandeyê Amerîkî yê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey derbarî hebûna hêzên welatiyên xwe li Sûriyê û cûrê peywendiyan bi Qesedê re got, Peywendiyên wan bi Qesedê re weke hevparekî leşkerî ji bo şerê DAIŞ'ê ye. Jeffrey her wiha got, Tu ecindeyên wan yên siyasî hevbeş bi Qesedê re tune ne û bi tenê ew peywendî girêdayî hebûna Amerîka li wê navçeya li jêr kontrola Qesedê ne. Jeffrey serbar kir ku Amerîka tu pêşerojeke siyasî li ser Qesedê pêşinyar nake û tenê pêşinyarên ku ji bo hemû aliyên Sûriyeyê têne pêşkêşkirin ew jî li gorî biryara 2254 ya Encûmena Ewlekariya Navdewletî ye. Derbarê navçeya Aram ku ev e demeke ji aliyê Amerîka û Tirkiyê ve tê gengeşekirin, şandeyê Amerîkî got, Metirsiyên Tirkiya rewayî ne. Ji bo wê yekê ew niha navçeya Aram bi Tirkiyê re gengeşe dikin û got ku YPG lê navçeya Aram namîne û ew babet wê girêdayî hêzên xwecehî û Tirkiye û Amerîkayê be. Ev e çend salên Amerîka piştevaniya Qesedê ji aliyê leşkerî ve ji bo şerê DAIŞ'ê dike û her navçeya ku ji Qesedê ku PYD'ê beşê sereke ye jê were xwestin divê biçe. Mîna Tebga û Reqqa û Dêra Zorê û Minbicê û li wan navçeyan bi hezaran ciwanên Kurd şehîd bûne. Lê ta niha tu peywendî yan jî ecindeyeke siyasî ji aliyê Amerîkayê ve bo Qesedê nehatiye danîn û berpirsên Amerîkî wê yekê bi eşkere radigihînin. Û pirsa derdikeve holê jî ew e, gelo ji bo çi PYD tevlî van şeran, nexasim yên dervî Rojavayê Kurdistanê dibe û bi hezaran ciwanên Kurd dide şehîdkirin, di beramber de tu soz û rêkeftinên siyasî tune ne.